Tundûtûjiya dijî jinê bûye xaleke sereke di cîhanê bi tevayî. Carkê, piştgêrî jêr tê kirin li gor yasaya nedewletî û cardî ferzbûna wêne di hemî aliyên jiyanê de. Lê gelo azadiya jina Kurd li Kurdistana Sûrî gihiştiye çi radeyê? Niha min dibînî yanî ku vegirina şoreşa Elmanyaya Hitler ku pê rabû yanî xort neman pîrek me jin ma jin Elmanya ava kir. Yanî ino min dibînin ino jin ku digihê mafê xwe jin karê dewleta ava kir jin karê yanî weke bê nisfil alema û nisfê dîna kê ino ewa xwedî dikê ewa dirakê yanî ino pîrek gelekî dikê. Niha em pîrek yanî ku min piştî şoreşa Sûrî em dibînin ku pîrek Niha re bûa bûa pêşmerga, bûa diya, bûa şehîd û bûa diya şehîdan jî û bûa muhendis û bûa textor singerê şer disekinê yanî dist bi dist bi xorta re ya yanî ino bi rastî yanî ino ez bînim ino pîrek gihaya mafê xwe yanî û û tiştê ku pîrek dikê jin dikê yanî weke ku ku tiştê ku xort dikin yanî pîrek disehmênê jin karê ino welata avakê û ez dibînim ino jinê me yî jinê me yî niha yanî em karin distekî me yî mezin di şoreşa Sûrî de heye yanî. Jina Kurd ne li gor niha û berê jina Kurd niha gelek qenc e. Berê gelek te'de xwar û qîmetê wê nakê nebû, ji texeliyayê nakê nemaşî bû. Elhemdûlillah niha jina Kurd pêş dikevê. Jina Kurd zanê biştexilê û bûne mihendiz û bûne dektor û bûne li gor va wedê diyê Tirk û sirf û ew nakê hemû Ê Kurd bêhtir ji wan nake berê jî û niha jî bêhtir ji wan pêş dikevin û zanin bidin wistênin. Li gor pêşketina jina Kurd di hemû warî de lê diyar e pirsgirêk û pîlan di rêya jina Kurd de pir bûn. Weke niha em ketine sala 2015 de em dibînin jina me Kurd gelekî pêş ketiye û rola xwe dileyîze di heme cenbê heyatî de. Heta kete siyasetê de. Dora xwe xweş siyasetê dimeşênê bû cihê biryarê jî. Bes wexta em werin li alîkî dî meyzênin hê tundijî derbarê wê nake dibê çi di mal de çi di aliyê civakî de çi di aliyê aborî de çi di aliyê unf cesta dî ew nefsî timamî. Berevanî di navîna kesayetiya jinê û civakê de yek ji xalê herî giring bû li cem jina Kurd. Û hêvî herdem didan diyarkirin. Bi rastî ez dixwazim daîmen jina Kurd li pêş bê û bikeve hemû mecalata de li ser hemû kursiya rûnê ji ber fi'len jina Kurd xwe isbat dike ino aqilmend e, pêşketiya û bi şeref û namûs e, li hemû derî xwe isbat dike. Beşdariya jina Kurd hemû qonaxên dîrokî de bi milê mêr re diba cihê şehnazî û serkeftinê. Û xelasiya wê kesê ji tundûtûjiyê di rêya xwendin û pêşketinê re dibe pencereyeke fireh di rêya azadiya jinên bindest û cîhanî de. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.